Xwendekarên hêjan em dîsa pêşbirî we ne ji bo di berdewamiya vê projeya me a wanedayîne ji xwe em berdewam in di branşê erdnîgariyê de refa amadeyî sê. Ji xwe weke hûn dizanin em di beşa ya duyem Ya vê pirtûkê de ne, ji xwe ew jî me got li ser nexşenasiyê ye, beşa erdnîgariyê ye, beşeke sereke ji beşên erdnîgariyê ye. Ji xwe di waneya çûyî de ya yekem em li ser nexşe, pênase, em bêjin hem hêmayên wê sereke em rawestiyan, ana jî em ê Li ser em bêjin hin xalên wê yên giring ê nexşeyê em berdewam bikin. Ji xwe em ê li ser piranî naveroka wê ya bîrkarî rawestin. Îro jî em ê li ser tora erdnîgariyê rawestin. Tora erdnîgariyê çi ye, çi giringiya wê ye û em bêjin çi hêmayên wê sereke ne û taybetiyên wê yên sereke û bi dest kevin. Ji xwe me got tora waneya me tora erdnîgariyê ye. Ji xwe ew gotê zanîn ew hêmayeke sereke ji hêmayê nexşeyê ye. Yani nexşeya ku em bêjin tora a erdnîgariyê li ser tune be ji xwe weke ne nexşeyekê tê em bêjin tê naskirin. Ji xwe ev hêma weke em bêjin bingehîn e, sêmayeke bingehîn hem jî em bêjin weke hêmayeke ji hêmayê me got me got ji hêmayên ê nexşeyê yên bîrkariyê ye. Ji xwe weke ji bo danîna vê vêna ji xwe li gorî em bêjin nerîna li li cihê li mînaka erdê çi ye? Yani mînaka erdê grover e an jî em bêjin hêkeyî ye yani geoid e. Ji xwe wexta ke em bêjin grover be, gog be, ji xwe giş hevseng e wek hev e. Ji xwe bi xwe di rastiyê de erd newlo ye, erd em dizanin cîhan hêkeyî ye yan geoid e. Ango di di nîvqatbê de pivdayî ye. Ji bo lo ji bo hêsankirina hejmartina û diyarkirina cîhan li ser erdê wî nadikin gog. Ji bo lo bi di awaya a bi rêbaza erdnîgariyê a gav wexta ge weke erdê mînaka wek erdê be hêkeyî be lê piranî a çi a gog tê bikarin ji ber hêsantir e û bêtir karin goşe hem jî dirêjahiyê wana bên diyarkirin. Di vê nade ji xwe em bêjin di vê di vê rêbazê ya a em bêjin çargoşeyî de Ji xwe hêlên wê yê pehneyî yê dirêjahî bi awayekî tîk û hev derbas dikin ji xwe tê bidestxistin. Ji xwe weke endamên sereke yê vê toreyê çi ne? Xêzên dirêjahî û pehneyî ne. Ji xwe dema ku me naveroka erdnîgariyê ya bîrkarî naveroka bîrkarî me a nexşeyê me diyar kir me divêt got me got em me ev hêma her du jî diyar kirin ji xwe me got gava Cîhan weke goga gê ye, ji xwe ev jî goga cîhanê ye, mînaka goga cîhanê ye. Ji xwe em boka em binerin, em dibînin ku yên yên xêzên ê dirêjahî xêzên dirêjahî ye ji xwe evanan e, ev xêza dirêjahiyê ne, ev di tor in û yên peneyê evanan e. Ji xwe ji ber ku ana me taybetmendiya we bêjin, ji ber ku ê paneyî em bêjin li dora erdê gişî tê gerandin ji bo navakirinê girover. Lê ji ber ê dirêjahiyê nîv girover in yanî kevaneke jê ji bo re nekirine girover her du dibin giroverek ji bo re me kirî navê na xêz. Ji bo re dibin xêz. Ango ev Em bêjin a nîvqatbirê xêza nîvqatbirê paneyî ye. Evaya çawa dibe? Evaya berdewamiya heye dibe ke gogekî. Dibe grover. Lê e em bêjin Greenwich di vir divê awayî a dirêjahî a yekem de ana meyûna diyar bikin. Greenwichê em bilo bikin bes yek heta vir ji bakur heta başûr. Bakur ev jî başûr. Ji bo lo vî navê hakime, ji xwe ev hêmaya sereke ne yê. Xêzên dirêjahiyê û yê germahiyê. Ji xwe me got xêzikên dirêjahiyê li her du cemsera digên hev, her yekî kevaneke ji gogekê ne, her du dibin gogek ji xwe giloverên yên paneyî ji xwe me got rastî hev, rastên hev in û rastên hevî nîvqatbirê ne. Yanî evana çawa evana rastên hev in, yanî rastên hev in, yanî hevsengê hev in. Vî awayî hevsengê nîvqatbirên hevsengê hev in û Hevsengê nîvqatbirên vî awayî ne, evana em bêjin girovên yên em bêjin paneyî ne. Jixwe giringiya van hêlan me got em bêjin giringiya wana çi ye? Jixwe yek jê hêmanên nexşeyê li gorî vana tên belavkirin. Yanî em em mesela em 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 çawa em ê em ê em ê herêman belav bikin di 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 cî erdê de li gorî vê tureyê ha herêk cihê xwe bigire. Ango li gorî em bêjin van van toran yanî belavkirina li gorî wa belavkirina Hêmayên nexşeyê. Ev e giringiyeke yan em bêjin bikaranîneke ya vê em bêjin van toreyan e. Ev xalek sereke ye ji xwe me got. Ya vê em bêjin belavkirina vana ye. Ji xwe em bêjin diyarkirina cîhanê ji xwe ev xalek giring e di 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 vê wateyê de. Ji ji bo diyarkirina cihan ji xwe xalek giring e. Ji xwe em bêjin cih tên diyarkirin bi vê awayî. Jixwe bi pîvankê alîkar e, bi pîvankê re alîkar e. Yanî em ê dikarin li gorî vê hêmayê han jî alîkar in bi bi em bêjin diyarkirina nexşê. Ana em her yek bi dest xin her du em cuda cuda li ser her du hêmaya wê ya sereke em taybetmendiyên xêzên dirêjahiyê nîşan bikin. Şixwe xêzên dirêjahiyê şixwe weke me got vir dijme diyar kir ev xêzê hanê evana sawîrî ne. Ango yanî em vêna bêjin evana sawîrî ne. Ango nerast in. Yani ser ana goga cîhan li ser me ana em derkevin ji derve em va xêza û va girovera yên paneyê dirêjeyê nabînin tune ye. Lê em çê dikin li ser mînaka erdê ji bo em karibin cihê diyardeyan û ê em bêjin cihan diyar bikin û hem jî taybetmendiyê wana em bi dest bixin. Ji bo lo evaya jî xêzên dirêjahiyê xêzên em bêjin sawirî ne em bêjin weke kevana ne wek me got weke kevana ne yanî di gavaya em bêjin ava şûr be evana weke kevana ne ango ne Ne gogeke kevaneke ji xwe nîv em dikarin bê nîv girover e avaya weke vêna evaya kevaneke ji di mînaka wêna de lê di ser li ser nexşeyê a teqalî de dibi xêz di ser nexşeyê a teqalî de dibi çi dibin xêz dibûn. Avaya ji xwe li navbera du cemseran de, navbera her du cemsera de digên hev. Navbera her du cemsera digên hev. Vê avayî navbera her du cemsera de digên hev. Ji em karin em karin deynin sawkarî ne, sawirî ne, kevanin Wek kevana ne, navbera her du cemsera digên hev. Her du do ji xêzên ê dirêjahiyê giroverêkiyê çêdikin. Yanî ango evaya ev em bêjin em ê Greenwich bibin weke mînak. Gima Greenwich bir wek mînak, em bêna bibin weke mînak Greenwich. Li vê dekê. Li em dirê em berdewam bikin xêzeke di tê hêleyî ewa jî dibêjin xêza a dîrokî ya cîhanî ya navneteweyî beramberî hev in. Her di hêlên her di hêlên yên her di hêl beramberî hev in. Yani ewa beramberî wê wa. Li her du cemsera digên hev. Her di do ev her du giroverekê çê. Her di do giroverekê çê dikin. Dirêjahiya va her duaya çi qêse ye? Dirêjahiya va her nêzî 39,092 kîlometre ye. Ji xwe wekevin giş. Yani em belavê dua bikin wê evaya ev her du don e. Em belavê dua bikin wê nêzî em bêjin em bêjin nêzî 39 19 û nêzî 45 kîlometre çê bi her yek. Xulê 19 û nêzîkî 45 kîlometre her yek wê çê. Ji xwe evana giş û wek hev dirêjin. Wek hev dirêjin. Yani nêzî nêzî 20 kîlometre ye. Yani em karin bêjin 19 û şolê 19 hezar şolê 95 e gemana belavê bikin yani nêzî 40 40 20 hezar kîlometre ye her yek nêzîya wê nayê. Xwe weke ji bo weke taybetmendiyê wana ji xwe em dizanin evaya jimara wana 360 xêz in. Evaya du beşa tên parvekirin. Ji xwe a sereke Greenwich evahan a sereke Greenwich A sereke A sıfır, xala sereke J sıfır. Greenwich. Şuwa xala sereke tê de vir de Greenwich. Xala sereke Greenwich A sıfır e. Ango em ji vir sıfır û ca dibin du beş 180 Xêz li rojhilat 180 xêz li rojava. Yanî li vir 180 li vir evaya 360 360 380 em bêjin rojhilat Rojhilatê Girênediş û 180 rojava Rojhilat Girêdiş û 170 Rojhilatî Rojavayî Girêdiş. Bi vî awayî evana em bêjin dabişkirina xêzikan e. Lê xelek giring di vir de heye em diyar bikin ku ev 180 yani di xêzik li vir 180 li vir 180 di xêzê 180 tine cem e. Ango gaga vaga em bigên Em bêjin Greenwich li wiyarî ye, ev Greenwich sifir e. Gava em bêjin viyarî 180 û 180 280 tine ne. Her du li 180 yekê digên hev. A beramberî Greenwich. A beramberî Greenwich ev her du 180 ne. Ji vir di 180 yek e, ew jî em bêjin xêzika a dîrokî ye. Ev xêzik rojê dabeş dike. Ango viyalê roja a berî wê naye, viya roja din e. Yanî rojê dabeş dike di ser wê cîhanê. Ji xwe gava gi em li gi erd ji xwe weke em bêjin gi gogek baya wê ev erda hanê wê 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 dûrbûna em bêjin gi ji ber ku her du her du xêz li cemsê dên hevdû ji bo li dûrahiya di navbera wa de Ji ber ku li cemserê digên hev, dûrahiya di navbera wa de ne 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 heman in. Ango ev ev xêzikek ev xêzikek. Demek li cemserê digên hevdû wê çawa be? Li vir giyan hev, gava her herin wê dûrî hev bikevin. Ji bo li dûrahiya di navbera wa de ne wek hev. Yani herge em ji. Em ji nîvqatbirê ber bi cemsera diherin biçûk dibe. A dûrahiya herî mezin navbera du hêlên du xêzên ê dirêjahiyê de a li ser nîvqatbirê ye ew jî dirêjahiya wê 111 kîlometre. Li ser xêza em bêjin li ser xêza ez bêjim şêstî ser xêzika şêstî eva şêstî bakur û başûr ji xwe eva ya dûrahiya navbera we çi qeşê dermaya we 55 kîlometre. Û ji xwe di cemserê de dibi sifir. Dûrahî navbera we navê ji ber dike bi sifir. Evana piraniya ji xwe taybetiyên yên xêzên yên dirêjahî. Em karin vê jî deynin dûrahiya navbera wa de ne wek hevin. Ji ber ku çi? Ji ber ku her çend di cemseyê digên hev. Ji bo groverên paneyî. Xwe berê wek me diyar kir, groverên paneyî jî ew jî ji xwe em bêjin ew jî sawkarî ne, karin vê din, ji xwe ew jî em bêjin sawrî ne. Sawrî ne. Berevajî yên em bêjin girover berevajî yên yên dirêjahiyê evana wek bêjin nagên hev herêkî girovereke çi hemahengî hev in yan jî em bêjin hevsengî hev in. Ango wilo ne vî awayî ne eva ya nîvqatbirê a din em bêjin gok xêza em deynin ji xwe ev nexêzin girover in bi xwe evana me got çi ne Hevsengî hev in, li hev nakevin. Herge em diçin biçûk dibe. Yani a a herî mezin nîvqat bire, herge diçe biçûk dibe ta ku em digihêjin cemseran li cemseran dibe xal. Yani bi rastî ya a dawî ne grover e, xal e. Ji bo lo ge em bêjin bi awayekî rast em ê bêjin sed û em bêjin 180 178 grover in û di xal in. Lê bi giştî em gişa bikin xa em bi gişa bikin wek xêz yanî em cemsera jî bikin grover dibin em bêjin 180 ne. Ji xwe evaya nîvqatbirê me got me got çawa ne rastîn hevin rastîn hevin yanî me got rastîn hevin û rastî nîvqatbirê ne hem jî rastî nîvqatbirê ne. Ji xwe ya sifir me got xela sifir nîvqatbir e. Jimara wana 180 80 grover in. Ev dibin du beş. Her beşeke nîv groverekê cîhanê ye. Her beşek ev Nîvqatbir weke sifir. Nîvqatbir cîhanê dike du beş. Nîvgrovera bakur, nîvgira başûr. Nîvgira bakur not grover û nîvgira başûr not grover bi hesabkirina her du xar cemserê jî weke groveran em dest bixin. Ji bo li avaya ev 180 çawa dibe? 180 dibin. Em bêjin not bakur bakurî em jî nîvqat birê û not başûrî nîvqat birê. Ev wilo tê dabişkirin. Ji xwe Tiştek giring heye divê bê diyarkirin ku cîhan wek me got cîhan ne gog e lê wek me got hêkeyî ye. Ji bo lo em bêjin hem dûrbûna di navbera wana de jî ya dirêjbûna wana em bêjin weke weke ê dirêjahiyê jî li her cihekî cihekî em bêjin cudabûn dikevin nava. Çawa ev em bêjin çawa evana bi dest xistine ji xwe evana hêlên groverên ê paneyî bi tewareya a cîhanê re goşeya not yani bi awayê tîk tê destxistin. Ango me got ev cîhanê nîvê wêna ana ev me got evana. Mînaka nîvqatbirê evaya grovera nîvqatbirê ye. Mînak. Tewareya cîhanê ji cemserê em bêjin tewareya cîhanê a cemserê wê em bêjin tîk dirivana. Yani her hêl jî tîk e. Her hêl jî ne nîvqatbirê tenê giş tîk e. Baş e. Eva tîk çi qeyse ye? Qaseya vê goşeyê not e. Not pile ye. Ji bo lo ger em nîvqatbirê dest pê bikin û em vêna dabeş bikin vê kevana a beramberî vê goşeya a not wê çilo bibe wê ji yekî her heta bigê li vir not. Ji bo lo min got bakur not, li başûr not ji ber bi tevahî dibi çi qey dibi 180 em zanin kevana a rastiyê 180 ye. Li nîvqadbira jî bi 180 pile ji bo li avaya em bêjin bi dest me bi ses me dikeve. Jixwe dirêjahiya a herî mezin jixwe wek me got a nîvqadbirê ye a herî dirêj jixwe me got her diçin biçûk dibin her diçin biçûk dibin A mezin nîvqatbir e, a herî mezin ji xwe em bêjin nîvqatbir dirêjahiya wêna 40078 kîlometre ji xwe di çavkaniya di piskêk di vir de heye yani hem avê jî û hem dirêjahiyê her du xêzikên giroveriyê ê dirêjahiyê çê dikin cudabûn navbera wan de her her çavkaniyek her tiştek Cudabûna heye ji xwe ew jî bi kîlometrayê ne gelekî cudahî di navbera we de heye. Evaya xêzika evaya grovera herî mezin û hem jî ji grovera a dirêjahiyê a xêzikên dirêjahiyê meztir e. Ji xwe ev tê diyarkirin. Ji xwe cem me weke me got her em dirin biçûk dibin ji xwe bi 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 dûrbirina ji ji nav nîv qatbirê heta cemseran ji xwe ev me got biçûk dibin. Me got anî qadbirê çi qeysê dirêjahiya wê na? 40078 kîlometre. Mînak mesela a a li ser 45 mînak bêjin mesela a li a li ser sihî mesela wexta em bêjin ser sihî li ser sihî em bêjin Dirêjahiya wêna ji xwe dirêjahiya wêna em bêjin 38800 kîlometre ji xwe ji wir danîn ji xwe weke hûn dibêjin pirtûkê ji xwe cem we diyar e xişteka wêna a 45 em bêjin 23 23381 e li a çi çi heftê û pêncan 10043 ye û a notê jî ji xwe sifir e. Hûn dibînin her em dirin piçûk dibe. Lê ev piçûkkirina hanê ne wek hev e. Ji ber erd ne gogek tam e, ji bo li dûrahiya di nav bera wê yekê wekê û nav bera yekê wekê de ango em bêjin ge em bêjin mesela ji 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 vir ji ji vir heta deha û deha heta bîstan ev dûrahiya di navbera wana de wê ne wek hev be ji ber cudahî di xwarkirina erdê de ji nîvqatbirê ta heta em dirin barî cas ew xwarbûn ew çewtiya hanê ne wek hev e ji ber hêkeyî ye ji ber newlo grover e erd me go hêkeyî ye. Yanî bi vî awayî me li di vê waneyê de tora erdnîgariyê hem bi em bêjin bi hêmayê sereke dirêjahiyên xêzên dirêjahiyê û gogên yên paneyê jî me diyar kirin. Ji bo pirsên nirxandinê em karin li ser rawestin jî karin bixwînin ji xwe hûn jî tê dibe piştî hûn waneya xwe vegerînin hûn karin cuda tenê hûn ji xwe li va pirsa bigirin hûn ji xwe Karibin va pirsa bibersivînin demekî wateyek cem we çêbûye, gava ku nikaribin jî dikarin cuda cuda hûn vegerin û li van wana jî guhdar bikin dibe ku têkiştineke çêbin çênebin jî dikarin lêkolîn bikin vî awayî di çavkaniyên cuda cuda de. Çi sûdê sûdên xêzên dirêjahiyê û gorevên paneyî hene? Sûdên wana ji xwe me got sûdên wana sê sûdên sereke ne. Ji xwe sûda yekem a her dua diyarkirina cihekî ye. Yanî bi çawa cihekî diyar bikin em divê em zanibin çi Hêla wê paneyê çi ye û a dirêjahiyê çi ye ji bo em karibin diyar bikin. Yanî diyarkirina cihan li ser rê erdê ji xwe hêlên ê dirêjahiyê dirêjahiyê demê diyar dikin. Yanî girên ji rojava rojhilatê girên jî em karin demê diyar bikin. Ji bo ji ber em grovera erdê kişî 24 saeta diyar dikin her saetek û her bajarekî li gor dûrbûna wê na ji girên çê cuda ye. Ji xwe weke em bîn bîranîn Xêza girênê dişê weke a sifir a hêlê hêlên dirêjahiyê ji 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 di nav miletan de û ji ji berê heta ana hatî guhertin. Hinka xêza Parîsê, hinka em bêjin giravên Kenarî kiribûn wek Îspanya, Împeratoriya Îspanya ew kiribû A0 lê dawî Împeratoriya em bêjin Brîtanî ew diyar kiribû ta ana ew jî weke vê aîd maye. Yek din heye, sûdeke din ji bo vana heye, sûda cûreyê avhewayê. Yanî hêlên pehneyî, groverên pehneyî cûreyên avhewayê didest. Çilo yanî? Yanî mesela ev gava em dibêjin herêmek heye li ser xeta em bêjin bîstan dûrî nîvqatbirê. Em zan avhewaya wêna çi ye? Eger wana hênik e. Avhewaya na hênik e. Gava em bêjin li pêncaya mînak em bêjin rêgehî ye yan ya nîvqatbirî ye. Em bêjin 80 tiştike madê sar e. Yanî hêlên pehneyî avhewa curê avhewa jî diyar dike. A di dua dibe di çi sedem sedema ko çi sedeme ko durahiyên navbera giroveriyên pehneyî ne yeksan in. Çima di navbera hêlên pehneyî me got ne yeksan in me got ji ber erd ne gogek tam e. Çi ye? Me got hêkeyî ye, coîd e. Ji bo li xwarbûna hanê ji derekê heta derekê ne wek hev e, cuda ye. Asya goga zemînê li ser lênûsa xwe ji xwe nigar bikin û jî ûn di vê awayî de dikarin nigar bikin wek vêna û xêzên ê pehneyî ê dirêjehê hûn dikarin ser destnîşan bikin û dikarin xêzên sereke jî ji xwe xêzên pehneyî sereke hene û dikarin wan jî destnîşan bikin em dikarin vê jî Xêzên sereke ê pehneyê hene. Ji xwe xwendekarên hêja heye û ji bala bikişîn em bêtir li ser ê bakur me dan lê li başûr jî heman in ha. Tiştê me gotiyê li başûr jî hene. Yani xêza a sereke nîvqatbir e. Bi dû wê de a me a ji mer a sihî tê yan jî em karin bêjin a ê rêgehî a kevjal û kar li başûr bakur li vir 23 û 27 pile deqe ye. Li cem me ya 60 û em bêjin ya 66 tê a groveriya ji nîvqatbirê yanî a nîvqatbirê û 30 deqe ye û ji xwe a notî a cemserî. Evana xêzikên hêlî ê yên sereke ne. Bi vî awayî xwendekarên ji em giyan dawiya vê waneya xwe di vir de me li ser tureyên erdnîgariyê û hêmayên wî sereke xêzên dirêjahiyê û em bêjin giroveyên paneyê em rawistiyan. Em di waneya bê de hêmayek din hêmayên ê erdnîgariyê ê bîrkariyê yê nexşeyê ew jî pîvank em ser rawistin em hêvî ne xwendekar û xwe amade bikin û em bi hêvî ne ku we sûd girtibe û min xêr xweşî.